Bi hevkariya zankoya Dîcle û şaredariya bajarê mezin a Diyarbekirê li zankoya Dîcle bernameyek a danasîna dîroka Diyarbekirê dest pê kir û di vê çarçoveyê de jî şaristaniyên ku bandor li dîrok û çanda Diyarbekirê kirine tên danasîn. Danasîna dîroka Diyarbekirê dê bi rêza konferansan were lidarxistin ku di konferansa dorê de danasîna dewleta Merwaniyan hat kirin. Diyarbakır'da Merwaniyan'ın yeri. Yek ji organizatörên bernameyê serokê beşa dîrokê yê zankoya Dîcle doçent doktor Oxtay Bozan amaje kir ku bi van xebatan dê xwendekar zûtir bi girîngiya dîrokê bihesin û dewlemendiya dîroka Diyarbekir dê baştir were nasîn. İçinde yaşadığımız şehir. Divê vî bajarê ku em lê dijîn baş binasin, ji bo vê jî divê em dîrokê bizanin. Diyarbekir qasî dîroka olan û dîroka mirovahiyê qedîme. Civakên ku dîrokê nezanin, nikarin pêşerojê jî ava bikin. Wek mînak dewleta Merwaniyan, divê erdnîgariyê de dewletek girîng e ku em dikarin bêjin li vê derê girava aştiyê ava kirine. Divê em bi nivşên nû wan zanyariyan bidin zanîn. Biraz Diyarbakır, Diyar Rabia, Diyar Mudar'a değinmek istiyorum. Konferans bi sernavê di dîroka şaristaniyê ya Diyarbekir'de cihê Merwaniyan hat amadekirin û ji aliyê lêkolîner û nivîskar Doktor Arafat Yaz ve hat pêşkêşkirin. Doktor Arafat Yaz balêkişand ku yek ji taybetmendiyên girîng ên Merwaniyan jî xurtbûna çanda pêkvejiyanê ye ku xurtbûna pêkvejiyanê jî nîşaneya pêşketina şaristaniyê ye. Merwaniya de qedemê devletê de her qedemê de cih dane wan. Pirê karmendê Merwaniya ji îseviya bûne û em bêjin di artêşê da serokê artêşê heyamekî ji wan biye, wezîrê Merwaniya ê dawiyê ji wan biye. Yani bi wan ewle bûne pişta xwe dane wan û ji wan neketine şüphe û Merwaniya bi van polîtîkayê xwe jî zirarê nedîtine. Bir fasil inşaat ettiği Li gorî lêkolînên ku di nava Sûrê de hin jî didomin li Diyarbekirê temenê şaristaniyê 8000 salin ku gelek şaristaniyan şopên xwe li nava bajêr danîne û dewleta Merwaniyan a ku di navbera salên 983 û 1085 de silatdarî kiriye berhemên wek pira mala Badê û pira dehderî li dûv xwe hiştiye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24 Diyarbakır.